Hepsi bize anlasın. Ev destên ku bi hostîtî goşt li şîşên kebab dixin û li ser agir şîşa didin reqisandin, destên jina Kurd ya Amedî Yasemîn Ayverdîne ku li Amedê ew takejine ku hostîtiya cîgerê dike. Yasemin Ayverdî ewilî ji bo debara mala xwe û pêşerojek baş ya ji bo zarokên xwe li kûçeyên Amedê dest bi firoşkariya cîgerê ya gerok kiriye. Di nav demê de ew bûye hosteyek baş a cîgera Amedê û ew ê dikanek jî vekiriye. Sana yapamazsın dedikleri bir şeyi Demayekî got tu nikarî vî karî bikî ew çax û bi hersek mezin tu dikarî ji heqê wî karî derkevî û bikî. Yên ku digotin tu nikarî vî karî bikî re berteka min bû destpêka min ya hostetiya cîgerê. Yani digotin çi îşê jinê li ber ocaxa cîgerê heye. Lê di rastiyê de jin li qadê ye. Lê pirskirêk ew e ku jin hinek li paş e. Min jî xwest ez derkevim pêş. Min bi ereboka xwe ya gerok gelek firoşkarî kir. Ew müşteriyê min ye ku min bi paket serwîs ji wan re cîger dişand, an hatên dikana min ez li vira pêşwaziya wan dikim. Hema dibêjin jin nikare. Ji Xwedê jina wek afirîner xulqandiye. Yani jin ew jîndeya ye ku aqil didin û rê li ber jinê dixin jî jin wana diwelidînin. Hostetiya cîgerê bi sedan salin weke pîşek mêra tê zanîn û di rastiyê de wisa jî bû. Lê Yasemîn xanimê xwe wisa pêş xistiye ku di çêkirina cîgerê de ji hevpîşeyên xwe yên mêr derbas jî kiriye. özellikle ciğerde usta olan abilerim Gelek mêrên ku min wek rekêberên xwe nedîdîtin û derheqê cîger de gelek hûrgiliyên cîger bi min re parve dikirin hebûn. Wana bawer nedikir ku bi rastî ez ê derbasî ocaxa cîger bibim. Cîger çêkim, bibim hoste. Di destpêka vî karî de tirsa min şikestina hêviya min bû. Dema min dest bi vî karî kir, hevjînê min li pêşiya min bû. Dema ku ez derbasî dezgahê bûm, profîla müşteriyê me jî guherîn û jin û ciwan jî bûn müşteriyê min. kadınlar çocuklara döndü, gençlere döndü. Hosteya cîgerê an di dikana xwe da karê xwe li gor dilê xwe û bi şarezatiya xwe berdewam didomîne, lê ji bo pêşerojê hedefên wê yên hêj mezintir hene. Ew dibêje dema ez gîhaştim ji xelek xeyalên xwe yên din, ez ê dîsa we hayîdar bikim. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Amed.